Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji hevdîtina me li gel şêfeke xwarinan Kurd, jineke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê bi rêya sosyal medya xwarinan pêşkêş dike. Hesîna Ferho mêvana me yî niha bi rêya telîfonê ta ku behsa naveroka xwarinên xwe û çawa pêşkêş dike dema te xweş be Hesîna. Ser çava, sibeha we bi xêr. Sibeha te jî bi xêr, gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa karê te bikin û naveroka xwarinên ku tu pêşkêş dike bi riya sosyal medya û Facebookê. Destpêkê Hesîna ka em ji xelkê re bidin naskirin û xelk bêtir te nas bikin Hesîna Ferho kî ye û ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Kerem bike. Ehmed dê bavê te. Gelek spas. Navê min Hesîna Hesîna Ferho ye. Ez sosyal medya ez min navê xwe yazî kiriye Hesîna Ferho lê bes min paşnavê zilamê xwe girtiye. Ez li Qamişlo ji Enteriyê ji dayik bûme. Lê eslê dê û bavê min gundekî jêr dibêjin Sîha Mezin. Ez karim bêjim jî ez bûka Kêl Hesenakê me. Wê serçava gelek spas ji bo te. Ka em nas bikin Hesîna ji kengî te dest bi vî karî kiriye ev ev pêşkêşkirina xwarinê bi riya înternetê û te çima xwest tu vî karî bike armanca te jê çi bû? Xwedê ez pêşî gerek ez bêjim hê ez ji biçûkaniya xwe de hij çêkirin xwarinê dikim û ez hij wilo kar û xemla malê dikim. Min xwest berî çar sala ez qenateke xwe ya YouTube vekim. Firna me jî ya nan nanê qalind heye te dît zilamê min jî maşallah zanê gelek nan û tiştê xweş çêkê û min jî alîkarî pê re dikir. Min got ez ê wilo weke vloga an jî jêr dibêjin te dît wilo ez ê vîdeo xwe YouTube ez ê daxim ser YouTubeê û parçek ji wa vîdeoya de jî min xwarin çêdikirin. Xwedê du sala min wilo min dewam kir bes ez ser neketim ez nizanim qey hê nebûbû qismet. An jî belkî me zimanê erebî çêdikir û weke niha jî îmkan nebûn te dî teswîra wilo xweşik û montacê jî min nizanîbû. Rabû wilo zilamê min got em got çima vîdeo xwe danaxê ser Facebookê û Instagramê ê xwe xwarinê. Şoxlê du sala bi xwedê min vîdeo xwe daxistine ser Instagram û Facebook wa bes min muzîka kurdî tavête serê. Dîsa jî wilo hêdî hêdî ropela min mezin bû rastî. Baş e. Rabû min got ez ê wilo guhertinekê di vîdyoya de çêkim, min bi zimanê kurdî vêce gotin. Gelekî baş e. Niha hedefa te bi xwe, te çima xwest ku tu van xwarinên kurdî belkî xwarinên din jî tu çêdike, em bêjin bi ew şêweya ku nêzî xelkên me bêtir tu pêşkêş dike. Hedefa te jê çi bû? Xwedê ji ber ku niha tu li çi metbexê kîja welatî dimeyzênê her kes xwarinê xwe derdixêne. Ê me metbexa me yê kurdî rastî bi çekî kêm bû û belkî ê ku bi zimanê kurdî jî dibêjê carna wilo ji ber ku ji pêşî ve kurdiya me ya malê te dît weke dibê ew kurdiya wilo gelekî bi kurdîtî rastî em hemû jî nizanin xweşik vê kurdiyê ji ber ku yanî li ber çav e çi zilm li me hatiye. Ji bo vê yekê min xwest ez xwarinê xwe yê malê bi zimanê xwe yê kurdî derxim. Ji bo ku ev weke dibêjin ev keçê ku nû tên jî xwarinê me jî ji bîr nekin û hem ji bo zimanê xwe û ji bo xwarinê me jî wilo derkevine dinyayê te dît. Baş e. Niha xwarinê kurdî ji xwe tu pêşkêş dikî. Ji bilî wê jî xwarinên din jî tu çêdikî em bêjin yên erebî yan yên xerbî? Xwedê a xwarinê hem ê kurdî pêşî ji xwe ez wa çê dikim ê me yê kulturê me yê kurda û xwarinê erebî jî û ê kîja welatî jî bê ez çê dikim lê bes te dît bi hewl bi ewa xwe çê dikim a. Aha baş e niha tu em bêjin firavîna tu çê dike bêhtir yan tu şêraniya jî çê dike? Xwedê ez firavîna jî çê dikim û xwarin şêranî Çê dikim lê ne zêde rastî weke xwarina ji ber ku belkî hê zêde ez yanî belkî demê pêş de bê tifaq. Baş e. Niha ew xwarina kurdî taybet ya ku çê dike tu çawa çê dike? Bêhtir li gorî em bêjin şêweya çêkirina herêmeke taybet yan jî li gorî çawa hatî naskirin? Tu çawa terîqa wê çê dike? Niha Xwarina de ê kîja welata bê yan jî kesekî ku zanibê xwarina çêkê gereke tu çi xwarinê tu ji ku derê ya kîja welatî tu çêkê lê tu bi ewa xwe çêkê ne. Ez pêşî weke ku diya min û diya te û xelkê me ê pîrekê me yê bi emir berê çêdikirin ji xwe ez ji ber weke min gotî te ez biçûkaniya xwe de hez çêkirina xwarinê dikim û min xwe elimandibû xwarinê. Ez weke. Wek extê got diyam wa çêdikir bes tiştin carna a tişt ne wilo zêdetir me bi ser ve zêde kirine. Aha tu tiştên nû dikî jî carna jê ji cem xwe meselen ku em bêjin biharat be yan çawa çêkirin tu hewl dê tu vê jî bike. Xwedê belê carna gelekî ji min re di komenta de tê dibê çima tu zêde biharata nakê nav xwarinê niha ê min ez ji ber ku ez xwarinê malê çêdikim ne ez maliyê min hiş çi bikin ez ê wê biharatê daxwaza wan çêk e. A ji ber ku xwarin te dît ne bes heme tu wilo weke dibê tu basim kêne xwarin gereke tu ji serê xwe çêkê tu bi dilê xwe çêkê yanî tu hiş çi dikê tê wê çêkê. Belê baş e Hesîna niha te behsa hin komênt kir û ji xwe destpêka vê hevdîtinê jî ji xwe belkî min anî ziman ku baş şopînerên te çêbûnin biriya yan te anî ziman baş şopînerên te çêbûnin biriya Înternetê, Facebookê. Te çawa karîbû tu van xelkan razî bike ji naveroka ku tu pêşkêş dike hez bikin? Te çawa karîbû wan nêzî muhtewa xwe bike? Xwedê pêşî niha çi şixulê tu bikê ser sosyal medya heke xwarin bê an jî karekî dî bê. Gereke pêşî tu hij wî şixulê xwe bikê Wî karê te dike. Gerek tu pêşî hijê bikê de hetayê pêş bi qabilî te jî hij te bikê. Ne wilo? Werê werê li te meyzênê. A ji ber ku ez bi dilê xwe çê dikim, rastî ez xwarinê ku ez çê dikim, ez dixwazim wilo gelekî timî ez vîdeo xwe de dibêjim gelekî hesanî ev xwarin gelekî hesanî ye. Ji ber ku ez xwarinê ku ez wilo dadixim, ez çi bixime nav xwarinê xwe de, ez dixwazim ku li her malî hebê û kî herê dikanê va tişta bibînê wilo Hesanî wilo sehl bê ji wa re. Ji bo vê yekê kêfa wa jî ji min re hat ez bawer dikim. Li gor komênta heke ez bibêjim û ji ber kurdiya min jî rastî û ji ber ku hindî em belkî xelkê Ewropa an jî ê Rojava wa jî me bêriya gelekî kulturê xwe yê kevn kiriya. Wilo Her dem tîbûnek ji vê ji kultur hey nexasim ew xwarinên berê û tê xwestin jî çiqasî ku dem pêş bikeve xwarinên nû hebin lê timî jî xelk bêriya kulturê xwe dikin. Xwedê rast e yanî ew gotinê di xwarina de wextê wa gotinê qelew dibêjin û carna hinek xwarina çê dikin weke dibêjin ew meqadîrê got dixine nav xwarina de yanî tilsûkê peyde nakê ne ji bo vê yekê wilo alem bûne hiş tiştê wilo hesanî dikin te dît wilo yanî nema ew tiştê gelekî zehmet Belê belê nexasim ew kesên ku em bibêjin yan keç hebin hîn nizanibin çawa xwarin çê dibe ew jî baş ji bo wan sûdê werdigirin fêr dibin bê xwarin çawa Tê çêkirin dema ku muhtewa ke bi hazir bi biriya înternetê bêhtir kesên te çopînin hesîna kurd in yan ereb jî henin elman jî henin. Ji ber ku rastî berê berî niha me vîdeo xwe bi erebî çêdikirin rastî ereb li cem hebûn bes piştî vê dema talî me bi xwe ez Ez niha gelekî jî kêfxweş im. Wextê ku ser Facebookê di demeke çar heyva pênc heyva 20,000 Kurd werne ser Facebookê hevaltiyê ji min re bişên ez ez nadime bi milyonekî ku ez wan nas nakim û dûre gotin motinê nedirê de ji min re bêjin. Ji bo vê yekê gelek ê min Kurd in rastî exlebê wa Kurd in. Belê belê. Ev jî yek ji zehmetiyên dema ku kesekî navdar dibe biriya înternetê ku carna jê komêntên nexweş tên. Divê îca mero bêhna mero fire bimî çawa bikin. Hesîna niha di çêkirina xwarinê de bi giştî li gorî nerîna te çi tê xwestin li ber çava bê derbaskirin çi ji aliyê em bibêjin dîmen bi çawa xwarin bê rêzkirin ev xalên girêdayî meayîrê çêkirina xwarinê nexasim ku bi deng û reng ti pêşkêşî xelkê dike. Niha berî berî niha jî min got min got xwarin te dît ne bes gereke tu bixwênê tê de gereke xwarin Wextê tu hijê bikê de yanî wilo ji xwe me xwarin ji te re derdikevê te yî wilo tu meqadîrê wê jî ji te re hesanî tê. Ez xwarina xwarinê wextê ez kurdî çê dikim ez meqadîrê wê ez li gor berî niha min çêkirine min gelek cara xwarin çêkir ji ber ez dê me ne. Ji bo vê yekê ez Xwarina çê dikim ji keçikê weke bêje bê keçikê ciwan re ez wa elimê ne yanî ji min digirin. Ji xwe ê ê ji ê weke di emrê min de û ji bin emrê min de. Ji bo vê yekê ji min re wilo hesanî tê. Belê û ji xwe dema ku mero dişopîne ew lo xweşik rêz dike ew xwarin em bêjin pîvanê paqijiyê diyar dibe çawa mero xwarinê bi şêweya wê bi şiklê wê xweşik jî pêşkêş dike. Baş e niha hesîna şîretên te ji bo em bêjin jinên malan bi giştî di derbarê çêkirina xwarinên kurdî her wiha jî çi şîretên te ji bo kesên ku Dilê wan hey ku ew jî em bêjin xwarin bi riya înternetê pêşkêş bikin, bi riya Facebookê û social media naverokeke wilo çêbikin. Tu çi şîretan ji wan re dibêji? Niha wextê ku ji ber ku wextê ku yek xwarinê derxê ser social media an jî karekî dîtirê bê got tu hij vî karî nekê. Destpêkê hezkirin. A gereke tu pêşî hijê bikê de û tu ji dilê xwe çêkî. Ji ber ku Ne roja ku doyê te dît ji ber ku gereke tu berdewam bikê ne. Ev ser social media ku tu rojekê vîdeokê daxê û tu heyvekê danexê tu bi ser nakevê rastî. Ji ber ku wilo li me hat ser YouTubeê. Gereke vêce tu ji bo wê yekê tu hij karê xwe bikê. Ku te hij kar kir tê berdewam kê û tê bi ser kevê û rastî doraya pêşmiqabilî te jî gelekî heye. Meselen Hevalê min ê ser Instagramê yanî Xwedê ji te wa razî bê ez kesekî jî belkî nêviyê wa jî ez nas nakim gelekî dest dane min maliyê min xwehê min te dît yanî wa jî gelekî alîkarî bi min re Piştgirî gelekî giring e. A bi gotinê xweş an jî vîdeoyên min cem xwe belav dikirin heta niha jî rastî û ez geleka nas jî nakim yanî rastî ev gelekî ji ber ku Ji ber ku ew min rast dibînin ne. Ji ber ku vîdeoyê min wilo ez ser tebîa xwe çêdikim. Ew gelekî muhim e. Got tu vîdeo xwe ser tebîa xwe çêkê. Tu çiloyî tu di malê de tu çawa xwarinê xwe çêdikî wilo derdixê rastî. Ez ji ber ne şêfekî ez nabêjim ez şêf im. Bes ez xwarina xwe weke ku ez ewayê ez çêdikim ez wê xwarinê derdixim. Aha. Niha dema bê tu hewl didî tu karê xwe pêş bixe, em bêjin metbexekî li dervî malê jî hebe yan na tu dixwaze hew armanca te hedefa te jê ku dikaribe ev çêkirina xwarinê bi vê şêweyê hêsan li gorî çanda xelkê xelkên me pêşkêş bike bi riya înternetê. Tu nafikir dûra bêjin em bêjin metamekê tu veke yan jî metbexekî li dervî vî karî veke yan na. Xwedê ez ji xwe metam wa nake ne ev ne di serê min de ye. Bes înşallah demê pêş de ku Xwedê bike nesîb ez hêvî dikim ku wilo weke dibê di televîzyonekê de ya di li malê ez dîsa jî xwarina çêkim û wilo weke dibê ser rojiya bernamekê ez wilo belav kim erê. Belê hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim Hesîna di dawî tu bixwaz tişkî bêje yan tiştek min nepirsî kerem bike. Gelek memnûn Xwedê ji te razî bê ez gelekî spasiya we dikim ji ber ku we rastî ev rojeke xweş we min jî bi we re qedand û ez gelekî spasiya hevalê xwe ê ser Instagramê û ê ser Facebookê we gelekî spasiya hemika dikim û û malbata xwe jî. Gelek spas ji bo te şêfa Kurd Hesîna Ferho bi riya telîfonê tu me re bû ji Elmanya gelek spas ji bo te û her dem tu serkeftî bî.